Merheba ji we re. Îro em bi xezeleke Melayê Cizîrî dîsa bi we re ne. Xezela me ya îro tu dizanî bi Xwedê min tu xiyalî şev û roj. Acîzane min texmîsa vê xezelê çêkiriye. Ez dixwazim serê pêşî wê bixwînim, paşê em werin ser maneya wê, raveya wê. Tu dizanî bi Xwedê min tu xiyalî şev û roj. Dilê xemgîn ji te esla nebû xalî şev û roj. Hêstirên xwînê dirêjî bû wîsalî şev û roj. Lew dikim gozî bi noz û bi delalî şev û roj. Tu dizanî bi Xwedê min tu xiyalî şev û roj. Bi xiyala xwe medam min tu li balî şev û roj. Qet rehim nîne te ey yar bûye dil her wekî seng. Ji du birhan te nîşan kir kezeba min bi tifeng. Ew ji destê te ye lewma ji me dernakeve deng. Her bi mîzan direşînî cegerê tîr û qedeng. Ji neseq saîqe meş qewsê hîlalî şev û rûz. Şev heta danê siharê ji te her qarînî tên. Wê dema ku tu dikî ax keserên xemgînî tên. Ka sebeb çi ye ji çavî hêstirên pirxwînî tên. Mislê goyî te rewan nol ji dilê miskînî tên. Em nizanîn tu çira her we dinalî şev û rûz. Rûyê gulgîn te ji derdan wekî eywa zerî kir. Ne tenê umrê xwe carek ji heyatê berî kir. Dil û mêlak te ji qehr û ji kuwanê serî kir. Te bi firyad û fîxanan bi xwe bilbil ker kir. Allah Allah ji çi derdî we dikalî şev û rûz. Te xeret her ew e dilber rû bi pê meskenî kir. Ser û çov û dêm û birhan bi wî lingî xerî kir. Belkî pê wê berekatê rûyê te bi gulşenî ket, do ku dil ber qedemê lê bi nehet rewşenî ket, lew tu xwînê we ji çehvan vedimalî şev û roj. Dilkula qey te ji ûsta delîlek holê hebî, di nûşîna vê meyê de gunehek tê de nebî, Lew dibînim dûrî nokî qedehê tu ji lebî, Fetweyo pîrî melo yon tu bi îlhamê nebî, Vê meyê her we dinûşî bi helalî şev û roj. Em niha tên ser wateya wê, raveya wê, açiqlema wê. Tu dizanî bi Xwedê min tu xiyalî şev û roj, Bi xiyala xwe meda min tu li balî şev û roj. Ey dilbera min, tu bi xwe dizanî şev û roj tu di xiyala min de yî. Ez qet dibêjim daîma tu li bala min î, li cem min î, fikra min î, her fikra min li ser te ye. Her bi bîzan direşînî cegerê tîr û xedeng, ji neseq saîqe meş qewsê hîlalî şev û roj. Tu her demê wisa rêk û pêk tîr û xedengan li ser cegera min direşînî, Tîran berdidî cegera min, mêlaka min. Ew tîrên herê welê bi mîzan yanî bi nîşanek baş ölçülü ji wan qewsên te, ji wan birhên te yên wek qewsê, wek hîlalê, wek heyv û nûderketî, wek brûskan tên min şev û roj. Neseq yanî wek saîqe brûske, yildirim. Mislê goyîn te rewand nal ji dilê miskînî tên. Em nizanîn tu çira her we dinalî şev û rûz. Seyda gozî xwe dike, Ey mela, ey dil, tu jî wek wî teyrê navê wî goyîn e ku daîma li ser çûlan, li çûlan dinale, tu jî wek wî heta sibehê dinalî, dinalî û dikalî. Kolîn ji dilê te yê miskîn jor kêm nabin, lê em nizanin gelo sebeba wê çi ye ku şev hetanê siharê tu dinalî. Goyîn büyme, pepûke, tirkî üvey kuşu. Te bi feryad û fîxanan bi xwe bilbil ker kir, Allah Allah ji çi derdî we dikarî şev û rût. Tu ev qas dikî feryad û fîxan, qêrîn û hawar ku te ji bilbilî jî derbas kir. Tu ji wî jî borî. Te bi qêrîn û hawara xwe ku bilbil ker kir, dengê te dengê te ji wî jî borî. Allah Allah ev çi derd e? Ev çi derdê te heye tu ji bo wî hol û dinalî şev û roj? Do ku dilber qedemê lê bi nehet rewşenî kir, lew tu xwînê we ji çeh van vedimalî şev û roj. Ey mela şev û roj tu digrî. Rûndikê xwînê dirêjînî. Tu daîma şûna rûndikê xwînê ji çavê xwe dimalî. Mesele ev e. Xaya te ev e ku seba wê xwînê dilê dilberê bi te bişewite, were lingê xwe deyne ser çavê te û ji wê pêlêkirina pîroz dîsa çavê te ronî bibe. Te tinê zewq û sefa kir bi seyên dilberê re. Sernixwîn geh şibhê nûn, geh wekî dolî şev û roj. Ey mela, te tinê bi wan seyên ku li ber deriyê dilberê de zewq û sefa kir. Ew seyên ku serê xwe, rûyê xwe bi wê axa deriyê dilberê ve tînin, ji ber ku tu bûyî hevalê wan, tu xwe bextewar dihesibînî. Carînan tu wek herfa nûnê serdixwînî yanî di secdeyê de yî, carînan jî tu wek herfa dalê yî yanî tu di ruku'ê de yî. Zemanê berê herfa nûnê herfa nûnê miqamek dî bî, serdixwîn bî. Fetweya pîrî mela yan tu bi îlhamê nebî vê meyê her we dinûşî bi helalî şev û roj. Gozî xwe dike seyran dibêje Meloyo tu şev û roj vê meyê vedixwî, gelo pîrê terîqetê fetwe daye te yan jî Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem û ev daye te ev bo te îlham şandiye ku tu vê meyê vexwî û di vexwarina wê de tu guneh nîne. Bi vî awayî dîsa em guhên dawiya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bimînin nav xêr û xweşiyê de xatirê we.